کارمندی آگرکوژیê li zeviyên neftê li Bakurê Iraqê bajarokê Qeyara kar dikin ji bo vemirandina agir yê ku bi zeviyê neftê ketibû ji aliyê Daişê got li paş xwe hiştibû. Karkerê kampanya Bakur ya neftê karê xwe dikin ji bo vemirandina agir bi av û axê. 54 bîrê neftê li wir hene got rojane 10,000 birmîlê neftê berhemdan didan. Berî got Daeş wan bîrana têxê jêrî destê xwe di sala 2014 de. Ji bo vemirandina agirê vê bîra neftê ku diyar dibe agir bi dezgehan keftiya, em ê li me bînin da vemirînin bi mebesta parastina jîngehê. Bi hezaran jê niştecihên wê deverê gazina ji ber bêhintengiyê dikin û nexweşiyê sîngê ji ber şewata bîrê neftê. Em karkerên kampanya neftê karî di vê rewşa dijwar de dikîn û laşê me fêrî neft û gazê bûye û ji me re normal e. Lê ji bo karkerê agirkujiyê ew bûye tiştekî normal û îdî ew hînî wê bûne. Ev samanê welatê min û gelê min e. Gunaha ku ev samane bête ji nav birin. Pêdiviya ez bemrînim eger xwe jî qurbanî bikim. Zeviyên qeyara yê neftê nebe tenê ne got agir bi wan ketiye ji aliyê Daişê ve. Lê belê gelek bîrên din yê neftê li Iraqê got Daeş agir bi wan xist. Lê ji mara wan hîna nediyar e.